Li nehiya Sinûnê ya Şengalê tenê du benzînxaneyên dewletê hene. Yek dikeve mifreqa Komelgeha Borik ya di jî dikeve navenda nehiya Sinûnê. Ji ber ku benzînxana Borik ji aliyê hikûmeta Iraqê ve benzîn nayê şandin, ji ber vê yekê benzînxana Borik hatiye girtin û xelkê herêmê neçar dimîne berê xwe bide benzînxana Sinûnê. Ji bo benzînxana Sinûnê tenê 18,000 lître benzîn tê henardekirin. Ev yek jî dibe sedem ku hejmareke zêde ya tirimpêl serdan bikin û bikarin pêwîstiyên xwe yên benzînê çareser bikin. Welatiyên Şingalê ku her roj ji hemû gund û komelgehên Şingalê berê xwe didin vê benzînxana Sinûnê, Saet 4ê sibê tên dikevin rêza tirimpêlan heya saetên nîvro di rêzê de dimînin û carna ji heya esrê êvarê berdewam dike. Gundên ku serdana vê benzînxanê dikin digihije nêzîkî 20 gund û komelgehan. 18,000 lître ji bo vê hejmara tirimpêlan gelek kêm e. Ji ber vê yekê jî tenê benzîn li ser 450 tirimpêlan tê belavkirin. Li ser her tirimpêlekê tenê 40 lître benzîn tê dayîn. Şêniyên ku serdana vir dikin wiha nerazîbûna xwe tînin ziman. Ez Xelîl Êzîm ji Sinûnê me. Xêrhatina qenaetê we dikim ser çava hûn bên. Daxwaziya me ji hikûmetê heye vê serayê sibehê çêxî bi wext ji me re parzînxanê vekin dibe derengî heta nekî tewzî dikin. Û ve parzîxana borika jî tewzî nakin têra alemê nake û alem şevekê diwa serayê dimîne. Hemû gundan ji barê bigire û hetanekî bi xelkê gohbel û zorava hemû têne vê derê. Wala hinek jî hetanekî nîv li vê derê dibin û ê şev bê bisekine haya saet 9ê 10ê parzînê bi dest bikeve û çe malê. Û hinek jî heta 12 li serayê dimînin. Wala gelek germ e û tu dibînî toz e û car û bara em nanivim şev em têne vê derê. Carna me din min girtî îro nîvro hindek wê kevne serayê de heta roja dî ya li parzîn dest bikeve. Wala daxwaziya me ya misaada xelkê bikin û vê panzînê wezî bikin û saet 7ê vekin alem li Mûsilê hindek parzînxana saet 6ê 6:30 vedikin li vê ma bes saet 8:30 tewzî nakin. Peki xêr hatina we dikin û rastî jî ez Enter İsmail navê min Enter İsmail ez ji Qersê me saet 4 em têne parzînê bi rastî bi zehmeta gelekî carna min ber derê wê saet 12 girin nan nema dibêjin nîne sera mesela xelas bû parzîn xelas bû û carna 20 lêtera din ama têra rojekê zam bigere hew heye kê mesela xelkê bişerî zehva xelkê me zehva gelek têne serayê de. Bi rastî jî me vê parzîn zêde beyan heta saet 2an evakirî be zû bozeyînin dest me nakeve zehmet e. Saet 8 vedikin carna ba 8:30 ve nekirîn carna saet ba 12 berî 12 girin. Dibêjin hesen nema heset kêm didin. Van ve nakin. Ka vekirbana çêtir bû yeket borkuwan li van gundawan hene ve nakin. Ka vekirbana heset wî têra vê derê kin. Vêje ji bork ji dera hemû têne vê derê ji xana sorê zehmet e xwedê. Daxwaziya me me divê mesela parzînê zêde bikin ya mihetê dî jî vekin û zû çixkî zû bozeyîn mesela ne heta saet 12 heta du wan jî bozeyîn û ne çê lêterî mesela bidin û wan mihetê dî jî dera vekin daxil xebsa û çê nebe mesela mecal çê bibe û çê lêterî dirîj ber têrê nake. Çêlî din û mesela gelek xebsa gelek xelk gelek tê tê kem mihetê dî vekirbana wî wezen ya zûtir wezean bana heta dereng wezean bana wî dîsa têrê kan. Dest xweş.